Dîsa merheba ji we re temaşevanên hêja di pêkeniya me îro de jî em dîsa pêkenîkî li ser jina tê gotinê bêjin pir carnan bi bi kêf bi henek yanî di navbera mêr û jina de nîqaş çêdibin terefê jina tim ser mêra de dişkenin divê mêr ne baş in hema mêr ninin meriv serê giştî li hevdu xwe bişîne dinya wî yanî mêr ji jina re tiştê wisa dibêjin. Di heqîqeta xwe de tabî ev bi minasebeta pêkenî heneka tê gotinê an di mêra de jî yên qenc hene di jina de jî yê qenc hene baş hene heta pirrê wan baş in tek tuk belkî ji her du terefa jî hinek însanên bêfêm derdikevin dibin sedemê bêhuzûrî û bêrahetî û bêbextewariya di hundirê malbatê de. Pêkeniya me jî ji xwe ser tiştek wisa ye. Mêrik rojekî ji mala xwe bi rê dikeve ku em bêjin biçe mîsal em bêjin ji Amedê bi teyarê biçe Wanê. Dema ku diçe balafirgehê ku êdî wê derbasî hundir bibe bilêta xwe bide dengekî tê guhê wî qeydê merivekî xwe xwar ki devê xwe têx ber guhê wî jê re dibêje sarê vê teyarê nebe. Evê teyara hanê piştî bi rê keve çend deqe şûnda wê bikeve kesek jê xilas nabe. Mêrik der û dorê xwe dinêre kes tune, dibê eceba ev kî bû? Lê tirs dikeve zikê wî şûnda dizvire tê malê, jinik divê tu çima neçû? Divê min xwe negihand teyarê. Dengê radyoya xwe vedike, divê ka ez binêrim çi xebere hene, saeta xebera tê divê ew teyara filan saetê ji Amedê bi rê diket, diçû Wanê, piştî ku bi hewa ket, nîv saetek şûnda li filan mentîqeyê ketî, kesek jê sax nema. Mêrik divê aha, wellahî ew dengê hat guhê min, ew denga rast bû, lê kî got, kê got ez nizanim. Ê îşî wî jî, karê wî jî pir girîng e, gere miheqeq biçe Wanê, bi çi biçim? Divê baş ew e, ez ê bi tîrenê herim. Tîren her çiqas dorta Wan û Diyarbekir de tune ye jî yanî pêkenî mîsal ji xwe em wan bajaran didin. Divê ez ê baş bi trenê herim, dema diçe ber trenê sarê trenê bi dîsa eynî ew denga tê guhê wî. Jê re divê eman ha nebî nebî tu sarê tîrenê dibî. Hineka rêya trenê xerab kirine, tîren diçe filan derê, di filan derê de ji pirê de dikeve. Tev dimirin kes jê sax namîne, bi direr mala xwe neçe. Ê mêrik teyarê de ev tecrûbe dîtî êdî diwêre sarê tîranê bibe ma hê dika dizviritê malê. Dîsa ji xwe re rêkî dibîne disekine heta saeta xeber hatin malûm berê di radyo de saetê carek xeber didan nûçe digotin yanî wextê xebera tê tele radyo xwe vedike godarî dike bala xwe dê e dîsa dibêje ew tîrena filan Saetê wê ji Amedê bi rê keta biçiya Wanê, ew tîrene li filan derê, di orta filan filan çiyayê de, ser pirê de ketî newalê, agir pê ketî şewitî, tev mirine kes jê xelas nebî. Mêrik dîsa bîra xwe digire, ber Ya Rebî şukir divê eva du car e ez ji mirinê xelas dibim. Dengek tê min, yek devê xwe di ber goyê min dibêjî feqet ez wî kesî nabînim. Ez çawa kim, divê baş e ez xwe herim bi otobêsekê herim, diçi diçi qeracê bilêta xwe dibir wê sarê otobêsê be, ku îja bi otobêsê biçi dîsa ew denga tê guhê wî, dîsa yanî wekî yek devê xwe bide ber guhê wî dê eman ha tu sarê wê otobêsê jî nebe, tu sarê wê otobêsê biçî filan derê, li filan derê wê hinek eşqiya wê gulebaran bikin, otobêsê bişewitînin, însanê te ya tevî bikujin, bişêlînin, kes jê sax namîne. Mêrik difetirê derdorê xwe dinê dîsa kes tune, lê pir qehr dibe. Divê lelaw tu kî yê, tu ji te va yê, tu çi yê? Tu carcakî devê xwe dî ber guhê min eva sê car tu min ji mirinê xelas kî, ji bo Xwedê bêje tu kî yê ez te nas kim. Ê dîsa ew denga tê guhê wî, devê xwe di ber guhê jê re divê birê min ez melaîketê te yê xêrê me. Wextê qezakî tiştekî bê serê te, ez dixwazim wî pêşta ji te re bêjim te ji qeza û bela musîbeta xelas kim. Armanca min viya ye, wezîfa min viya ye. Mêrik wê çaxê hêrs dibe. Divê law wextê ez bi vê jinê re zewicîm tu li ku bû Xwedê bela xwe bide te. Wextê ez vî jinikê re dizewicim wê çaxê te devê xwe bida ber guhê min ji min re tiştek bigota. Tab bi hêrs dibêje. Yanî bi gor çîrokê melaket devê xwe di ber guha divê birê min qisûrê nenêre. Em ancax qezayê piçûk dikarin xeber bidin we qezayê mezin ne wezîfa me ye. Tabî evî bira jin pê nehesin hêrs dibin. Wê bixeydin ji ber ku bi gorî pêkenî zewaca bi jinê re qeza herî mezin yanî întîhara mirina meriva ye. Baş bi min ê xêr û xweşiyê da bi xatirê we.